Silav û rêz guhdar û bînerên Radyo Bûyer FM di riya 103.5 re helbet hûn li me guhdar in. Temaşeyê xeleka me dikin bi awayekî zindî di riya weşana me ya zindî Bûyer Erebî. Beşê xwe yê hevdîtinî didin destpêkirin ku wek her roja çarşemê jî me soz weredaye ku em ê çîroka kurdekî serkeftî li derveyî welêt bînin ser ekranên Bûyer FM'ê. Îro jî me behsa Rodî Elî keçeke kurd e ku ji xelkên bajarê Efrînê ye. Di sala 2015 de berê xwe daye Elmanyayê. Li Elmanyayê jî li bajarê Münsterê dimîne. Rodî Elî xelata Mîrzade Prensîs Diana di sala 2021 de wergirtiye. Îsal jî Rodî Elî weke endama komîteya nirxandina vê xelatê hatiye hilbijartin. Bêhtir agahî derbarê jiyana Rodî em ê sohbetê pê re bikin ku di riya telefonê re wê mêvana me be îro. Di riya telefonê re jî niha amade ye. Sibata bi xêr. Sibata bi xêr, tu sabe, spas ji te re û ji her kesî niha guhdarê me dike. Baş e, destpêkê mamoste Rodî Hunekî ji guhdar û şopînerên Bûyer FM re bi kurtasî xwe bidin naskirin. Belê wek te gotiye ez bi xwe Kurdê Efrînê me. Ez bavê min ji gundê Gimrûkê jê re dibêjin. Diya min jî ji Hecxelîlê. Belkî miletê me yê ji Efrînê hatî wê nas bikin. Belê. Ez 28 salî me û ji 2015 de ez koçberê Almanya bûm. Û li vir de min dest pê kir yanî piştî xwendinê ziman û yanî xebatkirin min xwendinê xwe li vir temam kir. Û di karê di karê civatî de û di karê vê pere tetewû wek dibêjin min dest pê kir ji bo xizmetê jinan û penaberan. Li ser vê astê jî min ew xelata te gotiye ya Princess Diana Legacy Award min stand. Belê. Baş e, em behsa xwendina we ya zanîngehê bikin. Çi beş we hilbijartibû ji bo ku hûn bixwînin piştî ku hûn gihîştin Almanyayê? Min karê civatî min xwend yanî vê re dibêjin li emel îctîmaî. Min piştî bachelor min xilas kir min master jî temam kir dîrasat ulya. Magisterê min di ew ê de bû wek yanî îdaret li şebekat elaqat amê di navê bû. Eger piçekî hûn dengê xwe bilind bikin mamoste Rodî ji bo baş deng bigihêje me. Çima we ev beşê xwendinê eger em bêjin ya zanîngehê hilbijart ku hûn bixwînin? Bi rastî destpêkê yanî ne di bîrê min de bûn û ez vî mecalî bixwînim. Ji ber min berê li Hewlêrê min tiştekî din xwendibû yanî min endezyarî xwendibû. Belê piştî ez hatim vir min dît ino yanî 2015 de hingî milet hatiye hingî xelk mihtacê alkariyê ne. Min bi wara alkarî dikir me ino min hîn zimanê Almanî nizanî. Yani bi Îngilîzî min derbas dikir yanî çinkî Kurdî û Erebî jî meriv zane yanî ji min re asan bû wek dibin. Piştî min bi wan re alkarî dikir wa kesit mutetewî yan î kar dikirin muwezefîn ez pê hesîm ino na ev tişta ez dixwazim çêkim bes li ser yanî li ser astak profesyonel bê mîhenî bê ne ne wek bes karekî normal be ez dixwazim bi rastî bixwînim û di vê mecalî de piştî wê re yanî kar bikim. Fa min ev mecala yanî hilbijart erê. Baş e. We behs kir nava xeftinên xwe ji xwe we alîkariya penaberan taybet jî jinên Kurd kir. Ev karê we bi çi rengî bû? Ev karê tetewî ku te dabû destpêkirin? Bi rastî yanî destpêkê alkariyê bû ziman yanî ziman heger kesî nikare ser pirsgirêkê xwe û ser xwestekê xwe bi zimanê bi zimanê xwe pêgînê wan şuûrek yanî ew e meriv pê dihese ino meriv kêm e ez ne tê guhar yanî kesî guhdarê min nake. Kesî bi min re alkariya nake. Fe miletê me ya pir bi tenê bûn li vir. Ji ber wê ve min muhawele kir yanî destpêkê bi zimanê îngilîzî ez alkarî bikim. Piştî we re elhamdulillah yanî min karî bi almanî bi wan re alkarî bikira. Di kîjan warî de di her mecalekî de heger ewraq bin, ewraqin bîrokratî bin, belavkirinê tişta bûn û dîsa wek demekî piştî wê re piştî min xwendin jî xilas kir wek demekî îctîmaî û nefsî min çêkir. Bi taybetî ji bo jinan û hîn bi taybetî grûpekî min jî hebû ez li ser wana mesûl bûm jinên me Êzîdî ji Şengalê hatibûn tadiye ji Daîş dîtibûn ewna jî yanî bi taybetî grûpa min bû yanî ez li ser wan mesûl bûm û her wiha yanî her kesekî her jinekî bes Kurd bes ya pir ê Kurd bûn bi rastî çunkî yanî kesên din Ereb hebûn yanî bi wan re alkarî bikirana bes belê. Baş e em bên ser qonaxa ku hûn hatin xelatkirin, xelata Mîrza the Princess Diana ger em behs bikin. Destpêkê hinekî dîroka vê xelatê nas bikin û ev xelat ji bo çi ye? Kesê ku tê hilbijartin li ser çi karî tê xelatkirin? Ev xelata ji Serokwezîranê Brîtanya Gordon Brown di salê 1999 hat vekirin. Ev xelata tê yanî dandin ji bo keç û xortên pir çalak û aktîv di her mecalekî de di vê heyatî de ji navbera emrî 9 salî heta 25 ji bo karê wan ê mutetewî yanî di her mecalekî de. Ê min yanî hengî min dema min vê stand û xelata li ser karê min ji bo jinan û ji bo penaberan. Ne bes vê karê min behsê kiriye çunkî ez min ji te re gotiye no min çawa dest pê kir. Piştî wê re alkariyê min di mecalê jinan û penaberan hîn zêdetir bû. Yanî jinên li Sûriyê, li Efrînê piştî Tirkiye ket Efrînê gelek keçên me dijî wan tadiye çêbû, îxtisab, zewac qasîrat yanî bi emrekî biçûk jî hinekî dihatin zewcandin. Ev mecalê min bû yanî bi rastî bi taybetî ji pir salan heta niha di vî mecalî de min xebat kir no ez vê tiştî mene bikim ez bisekinînim û dîsa piştî çend sal piştî min xwendin jî xilas kir di 2020 de jî ez terşîh bûm ji yanî di vir di vê bajarê de. Kê navê we em bêjin hilbijart yan pêşniyar kir ji bo vê xelatê? Belê. Ez ê niha ji te re bêjim. Ve ev alkariyekî ji li ser astê siyasî û civatî ev tiştina hêştin ku komelê afaq ya li Münster bêjê ino temam ev keçika em nas dikin ji pir salan bi tenê ye vê ku partîk di pişt de hebe vê organîzasyonek di pişt de hebe vê ku kesî pişt de hebe bi tenê xwe vê tiştî hemî kir ku em ê bi we re em tiştekî nîşan bikin ji we re. Fe navê min dan vê muessesê Prenses Diana û xelas yanî me min jî nizanîbû yanî bes hema dengî navê min dan nîşan kirin û em sekinîn piştî çend meha qebûl hat. Dema hûn hatin qebûlkirin yan ji we re diyar bû ku hûn ê vê xelatê werbigirin hestê we çi bûn û kê ev xelat da destê we? Rastî şuurekî netê wesifkirin. Bû demeke ser vê meseleyê yanî 2021 de min ev xelata stand. Lê şuurekî heta niha yanî dema ez behsê dikim nikarim bi bi rengekî xweş yanî ew haleta bi rastî wesif bikim. Çunkî şuurekî pir xweş e. Meriv pê dihesê ino karê ku kiriye yanî rehetbûnê dîtiye di heyatî xwe de bi çavekî mezin hat dîtin û bi rastî kesekî heye teqdîr dike ev tişta. Ve tiştekî xweş bû û wê demê di mala yanî di qesra Princess Diana Althorp House bi destê birê wê Lord Charles Spencer min ev xelata stand û her wiha kurê wê Prince Harry ew Mîr Harry ew jî bi me re bû lê online bû wê demê çunkî meseleyê korona hebû lê ew kî din birê wê li wê derê bû û xelata min. Baş e, ji bilî we wek ku kesên Kurd barim wek keçeke Kurd ya yekem e ku vê xelatê werdigire. Belê, yekemîn Kurd û yekemîn ez bêjim Sûrî û Almanî ez gihîştim vê ewê. Çunkî xelata Prenses Diana du bûn. Yek ji wan xelata The Diana Award ew teqrîben 400 kes wergirtiye. Lê Legacy Award 20 tenê tên hilbijardin ji du sal yanî ji 800 kes 20 kes tenê tên hilbijardin ji 800î. Fa ji wana ji wê bîstina dihe dibe international be yanî alemî bin û 10 jî ji Brîtanya bin. Fa ji wana 10 ez yek tenê bûm. Fa kesekî ji miletî me û ne ser yanî ne heta li Almanya û ne Sûrî û ne ki Kurd yanî kesekî gihîştibû vê ew. Baş e. Em bên niha ji xwe hûn haziriya dikin ku wek komîteya nirxandina vê xelatê hûn hatine hilbijartin. Em behsê bikin kê têkilî were kir ji bo ku hûn bibin endamê komîteya tehkîmê yan nirxandina vê xelatê, kê navê we pêşinyar kiriye, çawa ev danûstandin were hate kirin? Salê berî vê yên 2023 de wek dawiyê salê de bi rastî wek e-mailekî ji min re hat di nefs yanî ji nefs ew lijna ya organîzasyonê Diana Award ji min re gotin ino em dixwazin dîsa vê salê de yanî 2024 de em Legacy Award dîsa dest pê bikin û em niha ke yanî ke komîta lijnet tehkîm em digerin ser kesên ku bi rastî karin piştgiriyê me bikin û jêhatî bin. Heger demê te hebe û yanî tu hez dikî bi me re alîkarî bikî nîşan bike ji me re. Taban ez bi rastî ez pir kêfxweş bûm ji ber ev tişta jî hîn kesekî ji miletê me negihîştiye û ne yanî pir cewaz e, pir tiştekî cuda ye. Yanî heta min nizanî kî ne yanî curî kî ye. Piştî wê rabit ji min re şandin wê yanî her du kurê Prenses Diana, William û Harry tê de ne. Birê wê Prince William her wiha dîsa yanî dîsa kesên ji aîlên melekiyê ji Sultanat Oman û welatên din jî li Efrîqya yanî hemî kesên ku bi rastî yanî Cîhanî ne û navdar in. Erê jêhatî ne û navdeng in û ez pir pir serbilind bûm ke yekemîn kesî Kurd û tê de bûm û li ser keysa min jî yanî li ser online jî yazi kiribûn ino keçekî Kurd ji Efrînê ye û berê me xelatê me standiye û bi me re jî. Di vê komîtê de yene. Û niha ez hazirê xwe dikim rastî çunkî ez îro diçim û sibeynî hefle ye. Sibeh wê xelat bê ragihandin û navê kesa ku yan kesê ku vê xelatê werbigire. Wek komîta nirxandinê cihê xwe tê digirê ew karê we çi ye mamoste eger em behs bikin? Bi rastî dîsa ji me re hat yanî wek karê di wan ber wana re derbas bûye hingî dema min stand vê xelata. Teqrîben yanî 1000 nav ji me re hatibû û taleb û dibe em hemî yanî divêt em hemî bixwînin û veqetînin kî jêhatiye kî ne jêhatiye ne kî ne jêhatiye bes kî musteheqtir e ino ev xelata bistîne dizane yanî hejmêr pir mezin e û tikê bes 20 kes ji wan veqetîne fe bi rastî gelek zehmet bû û gelek yanî xort û keçin hene tên zilimkirin ji ber ino e'dad gelek mezin in yanî. Fe di wê demê de ez bi rastî ji min re hat xiyan ino çiqas zehmet bû heta navê min jî veqetînin ji nav wana ji ber bi rastî hejmêr pir gelek mezin e û di her çêrokek de jî elemat didin yanî wek point didin ser her feqerakê. Ve bi rastî dibê tu full punkt wînê yanî elemat tam tu wînê heta tu terşîh bibe tu wê cayzê bistînê û dîsa ji sedî ve dimînê 50 ji 50 dimînê 30 ji 30 dawiyê digînê 20 û ev e yanî. Fe bi rastî gelek zehmet e bes ez gelek kêfxweş bûm ku min xort û keçin yanî ji alemê hemî ez min nas kir û ez musehim bûm ino vê carê jî di vê salê de em ji 20 kesin din re jî em vê xelatê nîşan bikin. Mixabin min di nav wê navna de Kurd min nedît. Lê ez hêvî dikim ku di salên dê yanî ê tê jîn û di pêşerojê de xort û keçên me Kurd jî navê xwe bidin ew بمعنى آخر bila cemiyat bin heger organizasyon bin navê wan nîşan wê gelek baş. Dibe ku sibe di wê ahengê de hûn xelatê radest bikin teslîmî kesa ku wê werbigire? Em ê feqet ew bikin pîroz bikin ji ber sibeynî Prince William wê li wir be yanî Mîr William ew jî kurê Prenses Dianayê mezin e û ya nêzîk de ew jî bibe hakimê Brîtanya ew ê cayzê teslîm bike. Eger em bibêjin ji xwe di pêvajoya her koçberekî de yan penaberekî taybet jî wek ku keçek ji bajarê Efrînê çi astengî zehmetî hatine pêşiya we? Zehmetî gelek bûn ino destpêkê di welatekî xerîb de tu ji sifrê dest pê bikê her tiştekî ne bes ziman û ratbûn. Ya min jî ez hatim kurek min jî heye ez bi tenê me ez û xwişkit xwe yanî hindek zehmet bû ji me re em her tiştekî bi tenê çêkin lê me wek dibêjin me hêvî qut nekir me her tim got eger me tiştek xwest û heger me tiştek yanî xewnin me jî hebûn wê werin rastkirin bes eger em yanî li ser bimînin û em berdewam bikin xebatê xwe. Fe tu carî ez yanî şîretê min ez kanim bidim ino tu carî me bêjin ino na mustehîl e ez tiştî çêkim. Tiştekî di vê jiyanê de ne mustehîl e heger mirov yanî bi xwe bawer kir û bi tiştî kare jî bawer kir û xebat kir. Tu bawer bikî û tu rûnê jî dîsa çê nabe. Gerek tu tiştekî çêkê heta ew xewna jî bibe rast. Û di vê xirbetiyê de bi rastî mera pê yanî fêr dibe ino jêhatî bî yanî xwe ser xwe be. Ve şîretê din jî ji min ez karim bidim ino istiglal bikim çi firas. Çi firsat li vir tê li Almanya bê, heger li bajarên din bin, heger li welatên din bin, fersenek ji we re hatiye li ser xew mekin, ji bîr mekin. Na, berdewam bikin, pê bigirin, fêr bibin, kar bikin, ev tiştina baş in ji we re. Ji ber zehmet e ku Ku hûn vê vê tiştina jî hûn pêgînin derikê. Yanî gerek musaede hebe heta. Baş e ji xwe dema me jî ber bi dawî diçe spas ji bo hûn tevlî me bûn. Gotinek dawî li gel eger karên we xebatên we yî bê hebin hûn bixwazin behs bikin diriya bûyerê fêm re kirin bikin. Disa be ez hez dikim spasiya we bikim. Ez bi rastî hingî zehmet e ji bo min ez behsê xwe bikim. Lê ez gelek xêfxweş bûm min min bara îro axaft û hêvîdar im ku yanî xort û keçên me yê Kurd hîn em zêde ji wan jî Nivîsin ku li ser xwe şixulîne û pêşkêşin fa ez spasiya we dikim û hêvîdar im carekî din jî em dîsa hevdu guhdar bikin. Gelekî spas, em jî helbet serkeftinê ji bo karê we dixwazin. Guhdar û bînerên Bûyer FM li vir jî ji xwe hevpeyvîna me diqede. Berdewam in lê piştî wê navberê li bendî me bin.